بۆمایە چەندی ڕۆژانە حکوومەتە هەرێما کوردستانی هەند بریارên xwe parastinê ji vîrusa koronayê derêxistîne ji bo yekê hewletî bêhne parastin. Ji van rênmeyan derêxistina sercem cihên geştyarî, mîna xaringeh û marketan li nava wan cihan da. Li di heman demda biryar abûye ku xaringeh bi rêkadilî werî xarinê pêşkêşî geştyaran bikin. Belam li havîngehên serbiqeza Amêdiyê ew asankarî jî bi xwedanên xaringehan û marketan berdest nekirîne ku niha rêjeka zûra geştyaran qasda havîngehên serbiqeza Amêdiyê kirîne hîç xaringehek û marketek divekirînîne ku xizmeta wan bêhte kirin. Ev biryara hikûmetê bûye cihên erazîbûna xwedanên xaringehan û marketan û dene diyar kirin ku zor cihên din li dervê sinûrê qeza Amêdiyê divekirîna karê xwe encam didin. Belam bitinê li sinûrê qeza Amêdiyê biryarên hikûmetê sadî dihêne sepandin û eger pêgirî pê nehête kirin dihêne sizadan. Em hest kein yani biryarek hebîtin wekî muhafizê dûkê gotî bilo xelkek nemirît û xelkek bijît û xelkek gel vê şûlê jî yê pavend bît em jî dêt pavend bîn pirêko tendurustî da û dêt pavend bîn heta hedekî ku em şên xizmeta geştyorê hêjo bikein ew ê qasda hovîngeha sîrovê diket. نظاف بريورة تشوانال هند عادو تفكرينا عمد تشينو تين بينين ما نعرف جواكي بيتا فاصودي بس هند جه فكرينا وأبا جه قشيورينا نو خارنو وشو أفتشتا قهوات هنا كلاندن يعني چه ميكروب تشتدنو نو بيتن قشيورت هن طلبيت هن يت زونكوية بخل وروشول كان قال خلق ضررمن بو بروستي يعني وچه قربون جنينا Geştyarên ku seredana havîngehên sinûrê qeza Amêdiyê kirîne hema gazinde hebûne ji egerê girtina xaringehan û marketên wan havîngehan. راستی نسبت عزل کردن دکان و برویشه یعنی هر کارگری یا هی یعنی تأثیر یا المهمیه کتی طیبت خدان دکان جلک معیشتان روزانه سر وان دکانای و به سیاحتی اکر او جنب راستی تأثیره بمهمیه خودی نسبت دکان و تشتا گله تأثیر المد کرد نه مطعمه که نه چه خانه که چوه که بخون دکانه که تشتی که بخوب کرین یعنی تأثیره که گله که مازنه هی نه بس بومه بخودان دکان داره بخودان گله شوله همی تشتا تأثیر لبیتر و زارمند بیتر Girtina cihên geşt û guzarî sadahan xêzantûşî zerarên madî bûyne ku bitinê ev cihe jê derê jiyana wan bûyne. Her dîsan geştyar jî ji girtina cihên geşt û guzarî bêzar bûyne. Esam Abdurrahman, Gelî Kurdistan, havîngehên serbiqeza Amêdiyê.